Hekar bi hevkariya Zankoya Îstinye ya Tirkiye û bi Zankoya Duhokê ya Kurdistanê li Stenbolê konferanseke navdewletî ya pediatrî yanî tenduristiya û bijîşkiya zarokan birêve diçe. Di konferansê de Foksa konferansê ew e ku tenduristiya zarokan, nexweşiya zarokan tê gotûbêjkirin û ji Amerîkayê, Kanadayê, ji welatên Ewropayê, ji gelek welatên Rojhilata Naverast pispor, bijîşk beşdarî konferansê bûne û ji Herêma Kurdistanê jî me got yek ji wan piştgirên wê konferansa navdewletî ya bijîşkiya zarokan Zankoya Duhok e. Ji Duhok, ji Hewlêr, ji Silêmaniyê jî ji zêdeyî 100 bijîşk, diktor ku di wî warî de pisporin şareza ne, di konferansê de amade ne û li ser nexweşiya zarokan bi taybetî piştî rûdana şerê li herêmê ya li welatên cuda behsa wê şerê, tesîra şerê ya li ser zarokan dikin. Em li ser vê konferansê zêdetir li gel Diktor Xelef Gergerî qise bikin. Diktor Xelef Gergerî, armanc û giringiya vê konferansê bi taybetî li ser tenduristiya zarokan çi ye? Belê, li berahîkê em spasiya kanalê K 24 dikin bo berhevbûna wan li vêrê. Ev e kongreyê nîvdewletê ye yê çarê ye. Ev kongre bi hevkarî navbeyna kongre û zankoya Îstînya û zankoya Duhokê me me înaye. Em li vêrê nojdarên zarokayê di Iraqê û bi taybet yê di Kurdistanê me rolekî baş heye elhamdulillah. Wekû serokê kongreyê ez im, Doktor Azad rêxerê giştî ye, Doktor Nizar serokê lîjna peywendiyê ji derve ye, Doktor Zahir Gerdî ji Hevlêrê serokê lîjna rêxistinê ye û me wekî dî jî gelek wanebêj hene ji Kurdistanê me ji Duhokê ez im û Doktor Azad e û Doktor Nizar Bekir e, Doktor Mihemed Hazim e, Doktor Qadir e, Doktor Kemal dê bêjî ji Hevlêrê me Doktor Zahir heye û Doktor Dilêr û Doktor Kawî Silêmaniyê, Doktor Aso û Doktor Xalîdê li gel me. Doktor Ebas Rabatî ji Hevlêrê li gel me û ji Iraqê ji wekî dî ye. Ev kongre baratir em çawaniya em parastina zaroka bikin taybet ev ê di aware bûn ew ê derbeder bûn. Celsa êkê jî rêniştina êkê jî gengeşa ser hindê bû. Wekî dî jî giştî em dê behsê parastina zaroka de. Wana bêj me yê heyn ji 20 dewleta ji hemî erdayê hatîn, ji Amerîka me yê heyn, ji Astralya me yê heyn, ji Kanada me yê heyn, ji Iraqê û Tirkiyê û ji welatê Erebiyê dî û ji Ewropa jî me yê heyn. Doktor, em dizanin piştî şer û pevçûnên li hin welatên Rojhilata Naverast bi milyonan kes koçber bûn, ji welatê xwe derketin, berev welatên cuda bi rê ketin. Dema rêwîtiya koçberiyê de jî gelek kes nexweş ketin ku di nav wan de zêdetir rêjeyek zêde ya zarokan heye. Yanî parastina wan zarokan bi çi awayî pêkan e? Bi rastî ew yanî arîşa geleka here mezin ew e arîşê derûnî ne û piştî wê jî xwe nexweşiyê dijî li nav va zaroka belav dibin xasten ev e barabtir zarok berew hindê çin wextê çine welatê ji derve bi rêka ve û li wê rê jî tûşî nexweşiya dibin wextê çine nav civatekê dî de çawa dê akincî bin gel vî civatî çawa dê çêbin çawaniya we ev e rastî şorekê gelekî bi zehmet e bo biçikî li gel dereseriyê biketin. Gelek spas. Spas memnûn spas memnûn spas memnûn. Hekar ew konferansa navdewletiya bijîşkiya zarokan ku me got bi hevkariya Zankoya Duhok û Zankoya Îstînya Stenbolê bi rêve diçe ji zêdeyî 25 welatan bijîşk beşdarî vê konferansê dibin û ji Herêma Kurdistanê jî ji zêdetirî 100 bijîşk pispor di konferansê de amade ne. Kêşeyên tenduristî yên zarokan bi taybetî tesîra şer li ser zarokan di konferansê de tê gotûbêjkirin û çareyê wê jî tê pêşkêşkirin bi gotarên cuda heta sibê jî konferans dê berdewam bike hekar. Bilêr can spas bo te û mêvanê te.